Di nava dilê min de cîhaneke kûr û bêdawî heye. Li aliyekî min deb, li aliyekî min Pilemûr ye. Li bin vî asîmanê zelal ev ax û ev war wekî zigûratek kevnar e ku rûmeta berê hildigire ser milan. Ji kûrahiyê ve di bin ronahiya yekema berbangê de Qislê bi rûmet rûniştiye li ber bayê sibehê. Şah Heyder û Dizgûno bi hev re digirin dîwanê. Li her quncikî navê pîrozbûnekî lê dixe wekî dil. Li binê dar û beran, di nav zinar û geliyan de xarika serê ne û xarika binê ne çîrokan dibêjin. Kal Firat û Kal Mem şahidên demê ne, nadin jibîrkirin. Li Qureyş Baba ronahî dadikeve ser gund û mêrgên bêdawî. Navê Şehîd Ekrem li serê zinarê bilind nivîsandiye bi pênc tîpên zêrîn. Wekî stêrkeke geş di nava şevê de dibiriqe. Li ber her bayê dijwar û bagerên giran, koyê Silbûs û koyê Boncûk serbilind in û natewînin serî. Li qûntaran, li kaniyên zelal û sar, çirê derûye ava xarçîkê û çirava zagê diherikin. Bi stranên xwe yên bêdawî av didin vî welatî. Dengê Hozan Serdar tê ji kûrahiya demê û zemanî. Biya dûrî pekoy dera, biya zarancê wan ena. Vengê xo mi re omedo, royê xo mi re derman o. Li van çiyayan bi hezaran sal in ev ax bi azadiyê re dijî. Rindiyên vê xakê bêhempa û zelal in. Pezkofî û xezal bi serbilindî li ser zinaran dizivirin. Kew stranên azadiyê bi qaqibokirinê dixwînin li ser çiyayên asê. Ev der hemû pîrozgeh e, ciyê hêvî û baweriyê ye û jinên Dêrsimê bi nav û deng, bi rûmet û bi stêr, Gulê, Bomê, Rindê, Porgijik, Nazdar û Veyvik. Her yek bi gulîstana xwe ve xemilandiye li ser vî erdî. Ev êşa me ye, ev şadî û ev jî strana me ya serbixwe ye. Ax Dêrsîma delal û serhildêr! Li ber lingên te ye Sey Riza, bi rûmet û bi biryar. Ev helbesta azad û zelal ji bo te ye, ji kûrahiya giyanê min, ji vê axa bi rûmet hatiye hûnandin, ji vê axa bi rûmet hatiye hûnandin.